هنتقینên bihêz li taxên bajarê Helebê yên dibin destê rejima Esedê hejandin û ta niha tu agahiyên zêde derbarê wê yekê de nehatine der. Rawgeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku duh derdora 10 mûşek li taxên Helebê yên ku dibin destê rejima Esed de li nîzik şarê Nîl û taxên dewrberê ketin bê ku tu ziyanên canî werin xuyakirin. Rawgeha Sûrî herwiha da zanîn ku şerek di navbera grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê li aliyekî û çekdarên rejîmê û hevalbendên wan li aliyekî din li Komeleya Zehra ya Helebê çêbû ku ew şer piştî wan teqînên bihêz hatin rûdan. Di hûrgoliyan de li gorî jêderên xwe Rawgeha Sûrî ya mafê mirovan tekez kiriye ku du teqînên bihêz li taxa Hemedaniyê û projeya 3000 avahî çêbûn û tê gumankirin ku du mûşek li wan deran ketibin ku di encamda ziyanên madî ketin û rewşek tevliheviyê di nava xelkê wan taxan de çêbû. Lê tu ziyanên madî nehatin tûmarkirin. Di çarçoveya çend rojên borî de hejmarek mûşek li bajarê Helebê ketin û duh jî teqînên bihêz li firokxaneya Nêribê ya li parêzgeha Helebê çêbûn bê ku were xuyakirin ku sedemên wan teqînan çi ne.